Îro bi rastî li Şingalê de em bêjin îradek çêbûye. Ji xwe ew îrade dijmin wê îradê qebûl nake. Ji ber wê îro diayê li Şingal de çêdibin îro bêjin îro dibêjin teyarê li Şingalê de îro dibêjin cêşê Tirkiyê derbasî Şingalê bê. Lê mixabin fimê propagandeyê dijmin in, dijmin van tişta dibêjin. Lê îro Şingar de em bêjin miletê Şingar îro Gihane qonaxekê, gihane wê qonaxê îro hêzeka wê heye, îro karê baweriya xwe bi hêza xwe bîne, îro însanê li Şingar de ji xwe hêza wan ji miletê wan e, hêza wan zarokê wan in, ew baweriyek dane wan zarok e, lê mixabin dijmin îro li Şingal de dîsa vî rola xwe bileyze, bes ew ê nikaribê ti car jî îrada vî miletî bişkêne, îrada van Cangoriya îrada van însanê li ber xwedayî ji roja fermanê heta roja îro xwe kirine fîdaiyê Êzidxanê, xwe kirine fîdaiyê axa xwe, xwe kirine fîdaiyê zarokê ê vî miletî, dayikê vî miletî ji ber sozek ji vî miletî dane ti carî dev ji wê sozê bernadin û belkî şehadeta van hevalên me jî bi rastî îro ew dijmin e. Dijmin naxwaze însanê xwedan îrade, însanê karibê civakê bi rê ve bibe. Ew darbe serê wî ye. Ti carî dijmin berê xwe nade însanekî bê îrade. Ji ber însanê bi îrade îro karê miletê xwe komî serhev bike, miletê xwe perwerde bike, miletê xwe Karibê li bin perwerda de derbas be heta careka di ev ferman û ev diayê îro li ser êzdiya tên çêkirin lê mixabin îro ez bêjim te li başûrê Kurdistanê de belkî bi seda bargeyê Tirkiya hin bin û nizanê kê deqe bi rastî ew Tirkiye derbasî her bajarekî Başûrê Kurdistanê bûye. Ew tişt diayên dijmin nabêje. Çima li ser axa wan e bes îro. Yanî Tirkiye belkî heta însanê me îro li Şingar de însanê xwedan îrade dengê xwe gihandine her cihî ye. UN e, Umam Mutehîde Dewletê Navnetewî ne. Dewleta Iraqê lê mixabin dewleta Iraqê bi xwe jî îro yanî derbe li ser wê jî hene. Ji alê Ez bêjim te Îran ve, ji alê Amerîka ve, ji alê Tirkiye ve ev me ev ew jî siyada Iraqê bin pê dike yanî. Îro banga me jî şer e. Însanekî ne ti carî van ev diayê îro çêdibin ev diaye ew naxwazin miletê me vegerê. Ew naxwazin milet ser axa xwe vegerê miletê me îro penaber in belkî heta roja îro jî bi sedhezara ji derve ne li bin wan çadira li bin Zulmê û zehmetê û dijmin her tim yanî destê wan li ser serê ê wan e nikarin xwe bi aliyekî de bidin heta nav rê heme li miletê me digirtin bes îro reîs eşîrê me karibin her reîs eşîrek îro karibê li gundê xwe de Deng li miletê xwe bike îro li wî gundî de karibê van diaya careka dê ev neyên dubare kirin. Ji ber mixabin îro ew însanê van diaya dertînê ew însanê dijmin e, însanê hevkariya dijmin dike. Îro Şingar Bi rastî Şingar îro Şingar a aram e, Şingar a ez bêjim te hêzê tê de îro xudan îrade ne, YBŞ'ê ye, YCŞ'ê ye, Asayîşa Êzidxanê ew min zarokê vî miletî ne, ti carî wê Tirka vê axê nedin heta dilopa dawî jî wê li pê soza xwe bin û li pê doza vî miletî bin, pê dayîk û xwişkê îro li destê DAIŞ de heta roja îro hûn bênin. Yanî ev sîmê li dora hestiyê me, hestiyê dayik, bab, Xwişkên me heta roja îro jî ew sîm yanî divên ev cinosayeta bi ser êzdiya de hatî diayê û ev hime vî cinosayetî bikin tune ev cinosayet bê windakirin lê mixabin îro em ê bêjin belkî ev hezara însanê me îro hene wê serê xwe jî den li vê rê nayêlin ev cinosayet bê tune wê li pê doza van zaroka û li pê doza van însanê îro li destê DAIŞ de heta roja îro jî li van kempa de û kes lê neve û em banga xwe jî digihînin hikûmeta Iraqê, hikûmeta Iraqê ber xwedan îrade bê li kêşa a miletê Şingarê ber xwedan îrade bê li kêşa vê hêza a îro li ber xwe dayî ev hêza îro karî wê hêzê careka digir hikûmeta Iraqê karibê bê li Şingal de cihê xwe bigire wê hêzê karibû careka di navê Iraqê bimîne ew hêz heta roja îro jî li. Li ser axa xwe ma Tirka axa xwe neda belkî Iraq 50% jê bû tune û nikarîbûn Şingalê tune bikin, nikarîbûn Şingarê dagir bikin û nikarîbûn Şingarê bi dest xwe bêxin. Bi sayeta van şervana, van cangoriyê îro belkî bi seda me cangorî dane şehîdên me û wan cangoriyan nehêla dijmin derbasî Şingal bê û heta roja îro jî hîmaya miletê xwe dikin, hîmaya zarokê xwe dikin, bavê xwe, dayikê xwe heta roja îro jî em bang digihînin her însanekî xwedan soz, xwedan îrade li van diaya xweyî derkevin, van diaya careke dê ew neyên gotin li ser axa Şingalê. Ew tiştê çê jî dibin, bûyerê çê jî dibin, ew dijmin e. Dijmin her tiştê ji destê dijmin bê, ji xwe gazin ji dijmin nayên kirin. Gazin ji kê tê kirin? Gazin ji wan însanê îro xayîn tên kirin. Gazin îro ji wan însana tê kirin, ew însanê hevkariya dijmin dike. Yanî gazinê milet ji van ben lazim e. Îro dijmin dijmin e. Ji wî hatibê nayê îrada miletê êzdî çêbê, ji wî hatibê nayê îro miletê êzdî ser axa xwe vegerê, binêrin li Efrîn, binêrin, binêrin li Serêkaniyê, yanî êzidî tune kirin. Her zanim min însanek êzidî ye yanî talan dikin û dikujin û bi zora diben ez bêjim te ji dînê wî dûr dikin. Lê îro Em jî soz didin ji miletê xwe re, em heta nuqta dawî jî mêl Şingar de weka hêza YBŞ'ê, weka hêza YCŞ'ê, Îsa Êzidxanê, Meclisa Partiya Azadî û Demokratiya Êzidî em soz didin miletê xwe, em Tirka axa xwe nadin heta nuqta dawî jî û em dibêjin serkeftin ji miletê me re û bere Van însanê îro xayînê miletê xwe bin ew ê ti carî li derekê neyên qebûlkirin ber nebêjin îro em van bûyera van diaya em nerastî cî dûrî heqîqetê em dibêjin ew ê ti carî bi ser nekevin û serkeftin ji êzdiyarin.